Rênas Cano, endamê pêştirê Civata Nûnerên Iraqê ji Kölna Almanyayê em ê dê bigirin dest. Silav Kekê Rênas. Kekê Rênas demek hestiyar, gelek pirs, gelek mijar li ser mêzê. Serokwezîr Mesrûr Barzanî seredana Bexdayê di demek wisa de dike. Nirxandina te li ser vê seredanê bigirin. Belê, êvar baş Kek Cemal bo te û hemû bînerên Kurdistan 24. Bi rastî eva ku min dixwast bibêjim, demek hestiyar, demek çarenivîssaz, kelekebûna hejmareka yekcar mezin ya pirs û pirsgirêkan li ser yek, hevdem e digel evê seredana cenabê Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Ji bilî wê yekê ku renge hatibîte daxwazkirin yan jî aliyê Iraqî bi rengekî ji renga hatibine agehdarkirin ku êdî berdewambûna va pirsgirêkên navbera Herêm û navbera Bexdayê divêt bi her rêkekê ji rêka çareserî bo bihête dîtin çunke rewşa Iraq bi xwe Çendîn aloziya bi xwe ve dibînîtin. Her gaveka behsê aloziyên Iraqê jî tê kirin, ser lîsta evan aloziya yan jî ya herî pêş di van aloziya de tê behskirin, ew pirsgirêkên navbeyna herêmê û hikûmeta sentral in, hikûmeta merkezî ne. Çendîn bizav hatine kirin, cuda cuda ev bizava hatine kirin, heta gehiştiye wê yekê êdî bi siyasîkirina Dadgeha Federal û Dadgeha Îtîhadî jî hatiye bikarînan ku rêke çareseriyek bo van pirsgirêka bihête kirin lê mixabin nebûna niyazeka rast û durist, nebûna îradeyeka heqîqî bo çareserkirina van kêşeya Destêwerdanê ji derve, maytêkirina welatên dewrûber di van pirsgirêkan de roj bi rojê em dibînîn zêdetir aloz bûyne ji wê ku çareser bibin. Hişhatina Birêz Mesrûr Barzanî bo Serokatiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar e bi jin û dîtineka nû, bi stratîjeyeka dûrtir kar diketin. Ji ber hindê jî ew îstratîciyeta ku wan dariştiye bo van peywendiya û çareserkirina van pirsgirêka jî nihe diyar dibîtin. Vî karê derbasbûyî da ku çendîn cara şandên teknîkî, şandên taybetmend, şandên cuda cuda yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê hinartîne, her wek ku em agehdar ku ew şand hatîne raspardin gelek bi şefafiyet Muamelê digel hikûmeta merkezî bikin, navên fermanbera xwastine, pêşkêş kirine, her tiştek hatiye kirin lê dîsa jî hikûmeta merkezî nedixwast. Kekê Kekê Rênas ger bo vê demê em bigirine desta niha li Hewlêrê hikûmetek stabîl, hikûmeteke rûniştî ya Herêma Kurdistanê ku di hemû waran de xwedî bername û proje û her wiha nexşerê ji bo pêşerojê. Li aliyê din li Bexdayê hikûmeteka karbirêker û hikûmetekê ku ev deh meha jî nikarê were pêkanîn. Di pozîsyonekê wisa de tu seredanê çawa dinirxînî û ev yek gelo di destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de yanî kozeke tiştekî erênî ye di destê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku piştgiriyekî navneteweyî jî ji bo proje û nexşerêya hikûmeta Herêma Kurdistanê heye. Bi xwe yek ji xalên erêniyên yên danûstanê yan negotiation eva tefawuz, danûstan, yek ji xalên erênî ku ku tête pêşçav ew e babetê stabilitye yan jî aramî û seqamgêriya siyasî ye ku nike Herêma Kurdistanê baştir xuya diketin ji hikûmeta merkezî, ji hikûmeta sentral. Evê her du alî tê de ne, bi erênî jî tê temaşekirin, renge aliyê wê yê nerênî jî hebîtin. Aliyê erênî ew e ku renge kartên hikûmeta Herêma Kurdistanê niho zêdetir bibin, baştir bihêne bikaranînan di vê danûstandinê de. Ji aliyekê dî jî tirsa wê yekê dihê kirin, meselen her rêkeftinek evro bihê kirin digel Serokê Hikûmeta Karbirêker Birêz Kazimî, sibehê hikûmeteyeka dî bihêtin careka dî serûştî ew ew danûstandinên marasonî ku ev e ji 2003 heta evro negehiştîne çi encama careka dî hemî bihête ji nav birin û û nû da dest pê bike. Eger birêz Kazimî di desthilat de bimînîtin, meselen di vî pozîsyonî de, di vî postî de bimînîtin, renge baştir bîtin bo vê danûstanê. Ema eger nemînîtin, divêtin dîsa dest danûstaneka nî bihête kirin. Bi taybet jî ku em dibînîn û ke rewşa navmala şîî, navmalbata şîî rewşeka neseqamgîr e, rewşeka lerzûk e ya tirs e, bi taybet jî Piştî xwevekêşana birêz Semahet Seyid Muqteda Sedr ji prosesa siyasî, ji aliyekê dî ve dizepêkirina wan tomarên dengî yên Serokê Hizba De'we û Serokwezîrên pêşû birêz Malikî, ev her du pirse tevî ewan fişarên yên dewrûber ev ê ku têne ser Iraqê. Ev hemî pêk ve wediketin. Ku leyenekên nerênî bidene vê danûstanê eger gorîn di hikmetê de bihête kirin. Lê dîsa jî nabîte sedemek ku em rawestîn yan bisekinîn çi pêngava niha vê jî rewşa wan xirab e. Pêştir jî renge gelek hev gotina de me behs li hindî kiribîtin. Ew tiştê ew tiştê digel bûkê nehêt piştî bûkê nahêtin. Madem nihe destpêka ya ya Danûstandinê li ser damezrandina hikûmeta Bexda pêtiviya şandekê yê balaya hikûmetê li wê dirê bîtin ku gelekî bi fekirî daxwazên xwe pêşkêşî her kesekî bikin ku niyaza di qonaxa dahatî de desthilatdariyê bigirî serdest û pêdiviya ev daxwazge hemî nivêsî bin, rêkeftinên kunkirî bin, rêkeftinên îmzakirî bin, eger lehenekê sêyê jî hebîtin. Yê nîvdewletî serperiştiya evan rêkeftina biketin ku di navbera hikûmeta herêmê û Bexdayê de têne îmzakirin hêjta baştir e. Çimku bi rastî baweriyeke siyasî ne bi tenê di navbera herêmê û Bexdayê Kekê Rênas bi gihiştina xwe bi gihiştina xwe ya Bexdayê Serokwezîr Mesrûr Barzanî destnîşan kir ku pirsgirêkên 17 salan kom bûyî hene. Niha hikûmeteke karbirêker. Em bêjin Serokwezîr Mistefa Kazimî ger ji bo çareseriya van pirsgirêkan pêngavan bavêje. Hatina hikûmetekî din ya ku niha çerçoveya hevahengiyê dixwaze pêk bîne, gelo dê wê xalên wê rêkeftinê cîbicî bike? Baweriya te çi ye kekê Rênas? Min destpêkê îşaret pê da gotina xwe da ku ew aliyê nerênî ev ê ku em jê ditirsîn ew e ku ev hikûmete bê guhartin êdî bêjin îltîzama me nîne. Ji ber hindî jî pêtirgiye bi şêweyekî konkrît ev rêkeftin e bihên îmzakirin bi şahidiya aliyê sêyê. Çunke bi rastî jî Kek Cemal yanî Iraqê baweriyeke siyasî ev a ku em dibînî siqeta siyasî Ne di navbera miletî û hikûmetê de maye, ne di navbera aliyên pişikdar di nav hikûmetê de maye. Yanî ev e rastiyeke nabîtin em xwe jê vedizîn yan jî em pişta xwe lê bikin. Baweriya siyasî di Iraqê de gelek gelek ya lawaz bûy, gelek gelek ya di astekê nizm de. Ji aliyekî di navbera miletî û desthilatê de, ji aliyekî jî di navbera desthilat û desthilat yan jî ew aliyên desthilatê pêk tînin, ew baweriya siyasî geleka kêm bû. Ji ber hindê divêtin bi şêweyekê konkrît û diplomasiyane ev ev rêkeftine bihêne kirin da ku nekevîne ber çerxa ya ya guherîna hikmetê yan çerxa pêknehatina mala şîî li ser dubare kandîdkirina Birêz Kazimî. Ji layekê dî ve Rewşa Rojhilata Naverast, rewşa nîvdewletî, rewşa welatên dewrûberî Iraqê bi rastî jî wê dixwazîtin ku Iraq evroke mala xwe xir vekete serik, mala xwe bînîte cem hev û zêdetir pişên nav maliya xwe rêk bêxin. Bo nimûne ew hêrişa ku hatiye kirin berî çend roja Bo ser geştyar yan jî em bijîn hawlatiyên sivîlên Iraqî di nav axa Iraqê de. Yanî êdî êdî ev cure ev cure fişare li ser Iraqê ji vê desthilata Iraqî nahête qebûlkirin. Me dî berî her kesekê şoreşgerên Tişrînê çon li ser dîwarên konsulgeriyên Tirkiya nivêsî ku ev Konsulgeriya hatiye dayêxistin bi biryara şoreşgerên Tişrînê. Êdî xwe li hikmet û reaksiyona hikûmeta Iraqê negirt ku ew vê pêngavê bipavêjin. Pêngava xwe havêt. Ez bawer dikim her tiştekî dî ji vî corî di Iraqê de çêbibîtin wê careka dî bibîte sedem ku reaksiyoneka bihêz ji layê xwedî miletê Iraqê ve dirust bibîtin êdî ku bi hikûmetê jî nehête kontrolkirin. Belê, spasiya te dikim kekê Rênas Jano endamê pêştirê Civata Nûnerên Iraqê ji Kölna Almanya li gel me. Her hebin. Êvar baş.